Ew Ews û Xezreciyê ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem waê xiste birayê hevdu, ew biratiya Ews û Xezreciya li xweşa Yehûdiyê Medîna Munewwer nehat. Hesed kirin ji vê biratiya Misilmana Ews û Xezreciya hesed kirin. Rojekî Îmamê Müslim rîwayet dike Şaşê kurê Qeys Navê Şas e, Şasê kurê Qeysê Yehûdî. Kufra wî ecêb şedîd bû, yaşlî bû. Zehf neyartiya Misilmana li balê hebû. Nava Medîna Munewwere derbas dibe di meyzênê ku yekî Ewsî û yekî Xizrecî mil dane hevdu ji xwe re sohbetê dikin. Ew menzera ecêb li zorayî çû. Govî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem çi kir? Kî digo Ews û Xezreciyê bine bira ji hev re û yê li kêleka hevdu rûnin û ha bi vî awayî hij hevdu bikin. Rabû tarîxçî kîwî hebû zilamek pê re emrê wî kir ku here We herbê Ews û Xezreciya bêne gundemê wê tarîxa berê bi şi'rê erebî bi edebiyata xwe dîse bêne holê ka tuwa ji îslamiyetê dûr nakê tuwa ji îslamiyetê nabê wî esrê cahilî dîse. Ê çû behsa herbê we kir, behsa zaferê we kir ku carna Ewsiya hew qeş Xezreciya kuştine, Xezreciya ji hew qeş Ewsiya kuştine. Ew damara irqê dîsa hate we. Îslamiyet ji bîr kirin û rabûn Dîsa di qarşî hev de rabûn û dîsa gazî cahiliyetê kirin. Wî yekî goya lil Xezrecî û yê dî goya lil Ewsî. Xezrecîno werine min ve. Ewsîno yê dî goya Ewsîno werine min ve. Wa berda hev û tap û rab li hevdû dan. Qewmê wan jî hate bi wa ve, qewm jî eynî hat damarê cahiliyetê dîse wa girt, hêdîka zirt li hevdû kirin ku werin em dîse herne wî zemanê beriya Îslamê. We'd bi hev re dan ku hene rexê Mescîda Qubayê û li wê dê dîsa herbekî ecêb derxin û hevdu bikujin, hevdu şepirze bikin. Çûn, ancax Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem û muhacir bi hisiyan, Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ecele ecele bi wa ve gehişt. Gava Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dîtin sekinîn. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gazî wa kir go ya ma'şer el muslimîn ya gelî Müslümana Ebî da'wel cahiliyetî we ena beyna azhurîkum çawa çêbû ku hê ed nav we de we dîse dawa cahiliyetê anî holê. Tiştekî xerîb e hê ed nav we de me. Ba'de en ekremekumullahu bil îslam. Rabbê Izzetê kerem li we kir hûn bûne Misliman. Ve qeta ankum emrel cahiliyetî îlîşkiya we ji cahiliyetê birî. Ve ellefe beynekum qelbê we ulfetê xiste nabêna qelbê we we hij hevdû kir. Terciûne îlâ mâ kuntum aleyhi kuffâra. Dîsa hûn ê werine û vegerine wî exlaqê xwe yê kufrê. Allah Allah ku Xweda li bîra xwe bênin, Xweda li bîra xwe bênin. Neşine cahiliyeta berê, irqçilixê nekin, teassuba irqê nekin, hûn misilman in, birayê hevdû ne. Ews û Xeseciya jî her du fêm kirin ku demekî ev oyina şeytan bû. Şeytan bû aleyîst, keydê neyar bû. Sîlahê xwe hemen avêtin, dest bi girî kirin. Destê xwe êxistine hev, destê xwe êxistine stûyê hev. Û biya pêxemberê xwe kirin dîse Misliman vegerane Medîna Munewwer. Cabir razîbûna Xweda lê bê dibêjê, Fema raeytu yewmen eqbeha ewwelen û ehsene axiren min zalikel yewm. Weke wê rojê ku pêşiyayî qebîh paşiyayê spehî min nedît. Pêşayê qebîh bû, vegerane cahiliyetê ji bo yê irqê yê herb kiribane, ancax pêxember bi wa ve gihaşt, pêxember bi wa ve gihaşt, tobe kirin, girîn, poşmanî dayne nîşandan, Dîsa vegerane biratiya Îslamê. Xwedê wê biratiya Îslamê bêxê nesîbê me jî. Halê me jî eynî bûye weke halê wa Ews û Xezeciyê ku hatine oyîna Şasê kurê Qeysê Yehûdî. Em jî eynî Hatine oyuna Yehûdî û filaha ehlê kîtab. Em bira bûn, Ereb û Kurmanc û Tirk, em hemî bira bûn. Dewleta me hebû, îzzeta me hebû. Ancak Yehûdiya û filaha bi irqê em jev Belav wela kirin. Erda me hemî ji xwe re teqsîm kirin. Wekî Rebbê Izzetê gazî wa kiriye di wextê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem de Rebbê Izzetê gazî me jî kiriye. Rebbê Izzetê wiha dibêje, Ya eyyuhellezîne amenû İn tuti'u feriqan minellezîne utul kitabe yeruddukum ba'de îmanikum kafirîn. Ya ew ê ku we îman anîne, ya Erebno, ya Kurmancno, ya Tirkno, ew ê ku we îman aniye. Yanî gazî Erebê mu'min kiriye, Kurmancî mu'min kiriye, Tirkê mu'min kiriye, her milletê mu'min kiriye. Gotiye eger hûn bi ya qismekî ji ehlê kîtaba bikin wekî şasê Yehûdî wa hûn bi ya wa bikin, piştî îmana wa ê we vegerêne kufrê. Heta alimekî daî mezin dibê sebebê nuzûlê ku ji wehdetê vegerane bal firqetê ve Ji biratiya Îslamê vegerana bal biratiya cahilî cahiliyetê ve ev vê ayetê vî awayî tefsîr dike. Divê yaruddukum ba'de îmanikum ve piştî wê uxuweta wê Îslamê yê we vegerên kafirîn we dîsa vegerên ne irqê teassuba qewmiyetê. Demekî teassuba cahilî irq tefrîqe birayê kufrê ye û quweta îslamî birayê îmanê ye. Yanî çawa hûn dewletek bûn, hûn tek miletek bûn, hûn ezîz bûn, hûn ê çawa dewleta xwe ji kîsî xwe bikin, hûn ê çawa werine oyina filah û yehûdiye, hûn ê vegerine dîsa damarê cahiliyetê, hûn ê vegerine kufrê.